Li bazara bajarê Qamişlo navçeyek bi taybet ji bo kirîn û firotina qeymaxê gamêşa û hingiv û penêr heye. Ku nerxê kîloya qeymaxê gamêşa digihêje 1500 lîreyên Sûrî û xwedanên gamêşa hê ku qeymaxê xwe difiroşin vê bazarê tev de Ereb in û piraniya gamêşa li taxa Tey têne xwedîkirin. Sarina min eb û cid. Ji sedê salan û ji dema bav û kala em gamêşa xwedî dikin. Niha şîrê wa pir kêm bûye û her wiha nerxê êm ji kayê û ji ceh pir buha bûye. Û ji ber vê yekê em hêvî ne ji kesê berpirsyar li parêzgeha Hesekê ku êm ji me re peyda bikin bi nerxekî erzan. Jimara gamêşa li Qamişlo 4000 in û li Dêrikê 2000 gamêş in. Hêvî min ji kesê berpirsyar ku alîkariyê mer bikin da em va sewala xwedî bikin. Kesên ji dervî herêma Cezîrê dema serdana Qamişlo dikin berê xwe didin vê bazarê da ku taştiyeke qeymaxê gamêşa bixwin. Çimkî qeymaxê gamêşa tenê li bazara Qamişlo û Dêrikê peyda dibe. Zibûn tên berê nigê xerîb hebû, Şamê dihatin, ji Helebê dihatin, ji hemû dera dihatin, ji Tirkiyê dihatin, rê hidûd vekirî bû, weda xweş bû, xwe alem gelkî dihatin, gelkî çîk bû. Ana ew xelk gelek hacirîne, çîk bûne, şixul sivik bûye. Bes hinek xerîb hatine ê şûna wa xaniyê bi kirê ji menatiqê dûr, em ji war diqedimînin. Wecibak sivik li vir tenê heye, li Qamişlê Sûrî gişî li Qamişlê tenê heye, li vir û li Dêrikê heye, bes li vir a merkeza esasî ye. Welatiyên ku rojane qezda vê deverê dikirin da ku qeymaxê gamêşa bixwin, êdî di heftiyê de du roja tên, çimkî nerxê wê buha bûye. Ez her sibe zû ji malê derdikevim. Em tên sûkê em naliheqin taştê li malê bixwin, em tên vê degê mer dixwin. Taştêk xweş û kêfa me gilkî jêr tê. Teqrîben em yewmî dihatin vê de her sibe me gêmer dixwar. Bes bi rastî esar pişkî biha bûne nema ji me tê. Me kirî hefteyê du derb sê derb. Carna yanî heseb û zirûfê wan wed'ê me ro dimîne. Qeymaxê Gamêşa ne tenê li navçeya Cezîrê heskerê tama wê hene. Lê her wiha navûdengê wê sînor derbas kirine. Çimkî gelek caran tê şandin bo Başûr û Bakurê Kurdistanê. Nêzî 40 salî ev erase bûye cihê hingiv û penêr û qeymaxê gamêşa û ji wê demê ta anha hezkerên van xwarinan berê xwe didin vî cihî da ku xwarineke xweş û cuda bixwin. Xunav Îsa Rûdaw, Qamişlo.